Dewleta Tirk a qirker çawa temaşeyî Kurdekê dike? Beriya niha bi demekê bû, bi çend salan bû, Fermandarê Biryargeha Navenda Parastina Gel NPG Murad Karayalan bi awayeke kurt û kurmancî ji bo hikûmeta Başûrê Kurdistanê wê demê anîbû ziman ku wan li gel dewleta Tirkiyeyê xwendiye, dewleta Tirkiyeyê çawa temaşeyî Kurdekê dike ew gelekê baş dizanin. Ji bo ku dewleta Tirkiyeyê Kurdekê weke Kurd bibîne divê destpêkê pozê wan li erdê bikeve. Lê Ya diyar ew e ku hikûmeta Başûrê Kurdistanê û bi taybet hikûmeta ku PDK birêve dibe ya Başûrê Kurdistanê vê rastiya dewleta Tirkiyê ji nedîtî ve tê. Herî dawiyê li bajarê Stenbol yê Tirkiyê ciwanê bi navê Hekîm Luqman ji aliyê nîjadperestên dewleta Tirkiyeyê ve hate kuştin. Hekîm çima hate kuştin? Tenê ji ber ku bi hevalên xwe yên mirovên xwe yên ku hatine serdanê re bi zimanê Kurdî axiviye. Ev hovîtî pêk anîn li hemberî vê yekê careke din bertek hema bije ji Bakurê Kurdistanê ji Dem Partiyê hat. Hevserokên Dem Partiyê ev kiryar bi awayekê tund şermezar kirin û gotin êdî divê faşîzma dewleta Tirkiyê bi xetên Sûriyê gelê Kurd neleyze lê heta niha têkildarî bûyera ku li bajarê Stenbol ya Tirkiyeyê pêk hatiye jî ji hikûmeta PDK'ê helwest derneketiye.